maya teqrîben saleke wê çêbû. Çawa dest pê kir şahiyek me çêbû li zanîngehê. Min û çend hevalên me yê xort û keçik me di nav xwe de me pêşniyar kirin û komeke dîlana ava bikin. Him ino ji aliyê dîlana de ino gelek kes di nav me de ino cêhatî hebûn. Me di vî alî de ino me kar kir. Dîlana me me teqrîben çar roja me perwerde didîtin. Teban perwerda me di vê di vê çaxê de mukesef dihat. Ji bo ji bo şahiya me yanî em dîlana xwe li şahiyê darxin. Ev koma ma ji wê çaxê dest pê kir. Em pênc keçik bûn, hevalê jin bûn û pênc hevalê xort bûn. Di roja şahiya me çêbû li zanîngehê di wê rojê de me pêşkêş kir ew dîlan, ew ewel dîlan bû me li vir daxist. Hevalê me bi rastî ji vê pêşniyarê pir kêfxweş bûn. Him rêveberî jî li aliyê me sekinî û yanî wek teşcîekî ino ji bo me. Zanîngeha xwe ino mesela çi şahî çi şey dibin em li zanîngehê ino pêşkêş dikin. Lê ema tedrîba me perwerda me ya ku em dibin li navenda ciwana ye. Ew jî ino li dervayê zanîngehê ye. Munasebat wek min got ino di ê hundirê zanîngehê de mesela çi Dawiya salê te dî wek şahiyekî çê dibê, şahiyek mezin ji bo xwendekaran û xwendekarên wê bi ser ketin ev şahiya ha min di vê şahiyê de anû pêşkêş kir û hin şahiyê din jî ê biçûk em dikarin bêjin hundirê zankê de ku çê dibin em pê radibin. Muxetetatên min ê misteqbel yanî di aliyê xwendinê de ino hinkî zehmetiyên diçêne ji ber ino pişkî tensîq di navbera xwendinê û ev perwerdehan de nabê bes ino înşallah dema pêş em ê bêtir li xwe pêş bixin. Em jî destpêka me hate zangehê wek bê no ew şiklekî wilo sidfê çêbû em ji xwendekar giş li hev civiyan wilo êk yanî no însanê dengbêj wilo dixwaze hema hestê xwe nîsrana hema civatek çêbibe derek çêbibe valahîkê çêbibe hema dengê xwe derxîne. Ê min stranek wilo stranek got hevalê min jî ê dijî stranek got ê dijî stranek got wilo em giş li hev kom bûn yanî hîn destpêka zangehê bû. Ê me wilo me dît em yanî çend heb hene em dengbêj in stranê xwe dibêjin me got min ji xwe re komekê ava bikin. Me komek ava kir destpêkê wilo yanî bi şeklekî ne eno munezem bû. Wilo komek me em hevalê hev bûn tenê li zangehê bû. Dûr me komîteyê xwe li zangehê ava kirin komîteya çand û hunerê ya disiplînê yê din yê din. Em jî tevlî komîteya çand û hunerê bûn em û hevalê xwe. Destpêkê tenasû di orta me tune bû ji ber ku her yek nih marifê bûn ser hev hîn dengê me jî ne wek hev bûn. Hêdî hêdî em li hev civiyan sekenekî me heye li vê dekê em xort li vê dekê sekenê me heye. Em li seken ji dervî zangehê em li hev civiyan û me me xwe hebî hêdî hêdî wek bê me tenasûxê xist orta xwe de. Di hundirê zangehê de jî hema meselen me valahiyek xort dît navberê me hene. Em kom li hev diciviyan, di rêya hevalê me jî gişt me diciviyan, ew jî teşcî'ek bû ji heval yanî ji me re. Me hema me stranê xwe digot. Him te ji hevalê me teşcî dibûn me jî him jî hevalê me jî nêzîkî hev dibûn. Yanî min va tişta meselen dîlan bi, stran bin, xwendekarê zangehê jî nêzîkî hev dibûn. Yanî tenasix di orta wan çêdibû. Wek bêşahiyê me çêdibûn zangehê, em li hev kom dibûn, me provê xwe çêdikirin. Pêwîstî ji me lazim bûn, cîhaz bûn, meselen cîhek em ê lê bistirên, meselen qaek li em lê prova bikin. Ez wek bêrêveberiya me ji me re diminandin. Yanî me taliya sala me, me salek xelas kir, me ji xwe şehêk ava kir û taliya salê bû, salek nûh bû, bidayeta zangehê bû. Me ji xwe şehêk ava kir û me şehiya xwe çêkir. Rastiya rêveberî gelekî me re alîkar bû û yekîtiya xwendekara jî me re alîkar bûn. Yanî cîhazê me anîn, cilê ê dîlanê anîn, çi me lazim bûn wek em mesela tembûr bana, def bana, cîhazê mayk bana ji me re diheminandin. Di aliyê bi rastî xwendin û mesela koma çand û hunerê û stran û tembûr yanî her yek mewhîba wî heye. Cibarî û hebkî yanî mesela dê tişkî bikir ser esasê tişkî. Bes em dihêrîn yanî hêdî hêdî em tenasixekê dixin orta xwendina xwe de û wek bê karê min ê komê. Tenasiqa me mesela ji ber ku em xwendekar li vê deke bi hev re ne, em hertim bi tenasix in bi hev re. Ji ber ku em hertim bi hev re ne û kom yanî perwerdeyê xwe em çêdikin û provê xwe em çêdikin. Wekî din jî carê em em meselen dawe ji me re tên meselen dawa me dikin komê ji derve. Meselen şahî ji bo Eyda Newrozê berî Eyda Newrozê çêdibûn wekî din meselen bîranîn çêdibûn em jî tevlî dibûn koma me hebû em tevlî dibûn. Taban bi riya îdareyê ji rêveberiya me jî û çi me lazim bûbû jî meselen rêveberiya me re alîkar bû em xort xwe bi xwe me me xwe xurt dikir. Ji bo demê pêş em xwe xurt dikin em êdî ana meselen kêmayê me hebin em xwe tevlî meselen em dirin cem mamosteyan em tevlî xwe dikin. Em dixwazin komê xwe fire bikin. Sala du, sala din jî, sala yekê jî hatî cem ême bûn sala dua. Ew jî çend endamê hin tevlî me bûne. Hêdî hêdî em li hev rûdinên û em meselen fire dikin koma xwe, em pêşketinekê ji xwe çêdikin. Nesîbê me ev nebû, ne destê min û te bû. Xêra xwezan dûr xistin, lê dilê min cem te bû. Nesîbê me ev nebû, ne destê min.